Senterê nexweşî û çandina gulçîska li Duhokê rojane çareserî û şiştina gulçîska bo zêdetir ji 50 nexweşan dihête kirin. Belê rojane beşekî ji wan nexweşan rêyeka dîr dibirin ta digihene vî senterî ji bo çareseriyê. Olam ji qeza Umêdiyê tên û senterê Nohyo Şelozê û Komalgeha Sîriyê û Komalgeha Qedişê û Komalgeha Hêtîtê û qeza Umêdiyê bi giştî. Nûke holiya me nêzîko 20 nexweş hene ku ezbu'ê çi çareseriyê dîl qeza Umêdiyê nînin. Bo her çareseriyê ku pêdivî yo seretoy yo destpêkê tibiyo nesaxê xwe bigihîne nexweşxana Kilyo senterê şiştina Kilyo li Duhokê. Nûke me nêzîko 20 nesaxa hene û heftiyê divêt sê roj û çar roj serdana vî senterê bikin. Qeza Amêdiyê çi ewlî lê nînin. Em hemû gavê zivistanê em ê şêra dizê têne Duhokê bê qesrê. Cira cem ê talkê rê ve xwedê em ê sersinkê zêwrê em ê çe şêra dizê bê nesaxiyê. Em ê talkê dê Duhokê em ê vê şeymarê tangoyê be em neşên bê nema. Ji me rica heye tedbîrekî li halê me bikin. Heme qezayê te ez qeza Amêdiyê lê nîne. Heftiyê du caran niştergerî bo nexweşên gulçîska têne kirin û zêdetir ji 50 bo 60 nexweşan rojane çareseriyê li vî senterî werdigirin. Hevdem li meha borî ev çareseriye bo 1400 nexweşan hatiye kirin. Li heyvekê de heta 1400 nexweş ew şiştin têne kirin li vî senterî û ew nexweşêt mihtacî çandina gulçîska ji bin li vî senterî bo têne kirin. Heftiyê de du roja em vê niştergeriyê dikin. Yekşembê û sêşembê niştergerî têne kirin bo nexweşêt pêtivî çandina gulçîska bin. Tê zanîn li parêzgeha Duhokê zêdetir ji milyonek û 200,000 kes lê akincî ne. Sererayê her pênc qezayên wê tenê li qezayên Akirê û Zax û senterê nexweşî û çandina gulçîska lê hene. Nexweş bi taybet yên derveyî Duhok dixwazin li qezayên wan jî ev sentere bihêne danan. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.